Bi helkefta hatina serê sala nû ya 2021ê Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriye ahengek ji bo dirustkirina kêfxweşiyê li ba zarokan li ofîsa PDKS'ê li Dêrka Rojavayê Kurdistanê li dar xist. Di lêdwaneke taybet de ji bo Rêbaz News, Jiyan Omer endama birêvebir ya Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriye li Dêrikê armanca lidarxistina ahengê dide xuyanî. Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriye şefa Dêrikê em pê rabûne. Ahenga me rastî gelek biçûk e lê bes armanca me jê em kêfekê bidin dilên zarokên xwe de. Ji ber ku zarokê me gelek nexweşî dê va rojê borî de dîtine û zarokên vê dê hezir bi rastî ji zarokên bêbav in, zarokên ku ji Efrînê hatîn, ji serê kaniyê hatîn. Em jî me gor taqeta xwe me xwest em kêfekî bikin dilê wan.